Evalên hêja merheba ji we re. Di vê videoyê de ez dixwazim ku di derbarê Bektaşîtiyê de an jî em bibêjin rêçika Bektaşîtiyê de hinek zanînên Kurd raberî wê hêjayan bikim. Bektaşîtî rêçika ku li der û dora nêrîn û ramanên Hacı Bektaşî Welî hatiye damezrandine. Xwediyê wesfên senkrîtîk ke û xwediyê çar wesfên bingehîn e ku ew jî çar dergeh û çar tesewirên baweriyê ne. Çar dergehên Bektaşîtî ev in. Yek şeriat e ku wateya wê şopandina rêya dînê Îslamê û Ehlî Beytê ye. A duyêm rêçike ku wateya wê girêdanî û şopandina şêx e. A sêyîm jî heqîqet e. Heqîqet rêya nasîna Xwedê ye. Çar marîfet rêya zanîna Xwedê ye. Çar bawerî jî îbadet, niyaz, nidir û pevgihan in. Ji bilî wan çar wesfên bingehîn di Bektaşîtiyê de girîngiya tevella û teberreyê jî heye. Di rêçika Bektaşîtiyê de gelek şopên şamanîzmê jî hene û endamên vê rêçikê nêrînên xwe bi zimanê gel, bi zimanekî sade belav kirine. Lewma jî ev rêçik li Anadolê gelekî zû belav bûye û mîna hînwerî û baweriyekî hebûna xwe her berdewam kiriye.